Gelî temaşevan li qusûrê nemêzênin divê ku gelek hevala pirsê xwe jî kirina. Gelî temaşevana ku dema me hebe înşallah me li pirsê we jî vegerin. Lê li qusûra min nemêzênin. Çend heb ayet min amade kirine dixwazim wan ayeta bêjim. Bi rastî înternet jî hindik e. Weke berê înternet nîne. Wa serê ewil înternet bêsînor bû. Înterneteke belaş elhemdulillah Xwe Teala dabû. Îdî me zaf dûvdirêj weşanê zindî me çêdikirin. Niha îdî înternet ji bo ji ber ku kêm e em jî em dixwazin ku wilo kin em bibirin ayetê ku me amade kirine hema em wan ayeta zû bi bîr bênin. Naxwe li qusûrê nemêzên gelî temaşevanan. Mezamel vê dirê jî ayeta sed suretê Kehf ayeta seda. Suretê Kehf ayeta sedî. Dibê we arazna cehenneme yewmeizin lil kafirîne arzan. Dibê wê rojê, roja qiyametê em cehennemê ji kafira re nêzîk dikin. Xwe Teala dibêje dibê me em cehennemê ji kafira re nêzîk dikin. Kêjan kafir? Ellezîne kanet a'yunuhum fî gîtan an zikrî. Ewanê ku çavê wa ji zikrê min, ji Qur'ana min a perdekirî bû. Kafir kî ne? Ewê ku çavê wan zikrê min nabînê. Zikrê min yanî qanûna min yanî kîtaba min Qur'anê nabînê. Yanî çavê xwe perde kirine ji vê kîtaba min re. Ê ku vê kîtaba min qebûl neke ew kafir in. Va Rebbil Alemîn tarîfa kafira wilo dibêje. Ha me ji va kafirê wilo re me cehennem nêzîk kiriye roja qiyametê. Ew ê ku çavê wa perde kiriye ji qanûna min. Wa kanu la yestati'une sem'en û êdî qeweta wa û bihîstinê nakeve. Yanî Îdî hes nakin. Hesa dengê pêxemberê min, dengê wan mislimanê ku ayetê min, kîtaba min ji wan re dixwînin îdî hes nakin. Efehesibellezîne keferû qeyvanê kafir Ji xwe re hesêb dikin, En yettexizû îbadî min dûnî ewliyaa, yanî ku ebdê min ji xeynî min ji xwe re dikin çin dikine welî, yanî min nakine serokê xwe, min nakine mezinê xwe, min nakine Reb û îlahê xwe, diçin ebdê min ji xwe re dikine serok û mezin û dost û pêşîvan. Ya xwe Teala dibê ez im weliyê we, ez im mezinê we, ez im serok yanî Rebbê we, îlahê we. Ez im. Hûn min nakine weliyê xwe, hûn min nakine serokê xwe, mezinê xwe, Rebbê xwe, îlahê xwe. Hûn diçin ebdê min yanî yê ku min wa çêkiriye ebdê min in, însanekî weke xwe hûn diçin dikine weliyê xwe. Qey êdî hûn dibê qey Ez bi vê nake ez aciz nabim. Qey evanê kafir wilo ji xwe re hesêb dikin. Vêga kafir dibe yanî qey tişt nabê. Kafir dibe qey yanî Xwedê aciz nabê ku em herin. Kafir dibe ku em herin însanekî weke xwe em bikine serok û mezin û em qanûn û nîzamê wî qebûl bikin û qanûn û nîzama Rebbil Alemîn em biterkênin dibê qey tişt nabê. Êdî Xwe Teala dibê Înna a'tedna cehenneme lil kafirîne nuzulen Muheqeq me cehennem ji kafiran re amade kiriya ku bibe cihê wan. Me cehennem ji kafiran re hazir kiriya. Qul tu bibêje ya Muhammed hel nunebbiukum bil exserîne a'mala Ma em ji we re bibêjin ka ew ê ku emelê wa di xisarê de ya kîn in. Kar û xebata kê di xisarê de ya ji we re bêjim. Em ji we re bêjin. Emel yanî xebata ku kirî di dinyayê de hemû. Baradayî diçê, îtxisarê dê, ti kar û qezencekê jê nakê. Ez ji we re bêjim ev kî ne evê ku kar û xebata wa tixisarê dê ye. Ya Muhammed, bê ma ji we re bêjim, ava ye, wê Xwe Teala ji me re bêjê. Ellezîne zelle sa'yuhum fil hayatid dunya, ewanê ku ew xebata wa ye di heyata dinyayê de hemû winda dibe, wehum yehsebûne ennehum yuhsînûne sun'an, ew li zan dikin, ew li cem xwe dibê wela me tiştine qenc kirine. Ew li ba xwe dibê me zaf tiştê qenc û baş kirine, lê ew tiştê wî ya di dinyayê de hemû beredayî ne. Hemû dişewitin. Ew kî nin? Ulaîkellezîne keferû bi ayatî rabbîhim. Ha evana ew ê ku bi ayetê Rabbê xwe kafir bûne. Yanî ayetê Rabbê xwe înkar kirine, red kirine. Naxwe kesê ku ayetê Rabbê xwe Yanî qanûn û nîzama wî, şerîeta wî, Qur'ana wî red bike, înkar bike, bibe kafirê pê, ha vanê wilo xebata wa ye di dinyayê de emelê we hemû beredayî ye, hemû di xisarê de ne. Kafir bûne bi ayetê Rebbê xwe û kafir bûne bi çi? We lîqaîhî û bi leqayîhatina Huzûra Xwedê yanî got bê qiyamet nîna, em nam piştî mirinê em sax nabin û em naçin huzûra Allah a lîqaa Rebbê xwe înkar dikin a vanan in. Îdî Xwe Teala dibê ew ê wilo fehabitat a'maluhum dibê emelê wana kirinê wayê di dinyayê de hemûş dişewitin. Yanî van kafira di dinyayê de heger car carna qencînin kiribin, weke alîkarî ji însanekî re kiribê, xizmetek kiribin, tiştina qenc û baş ji însanan re kiribin, ev qa emelê wa dişewitê. Çima? Lewra îman bi Rebbê alemê naniye. Îman bi ayetê wî naniye. Ayetê wî qebûl nekiriye, red kiriye. Weke niha mînakekê bêjin ku tu di dewletekê de bê, tu qanûn û nîzama wê dewletê tu qebûl nekî, serok û mezinê wê dewletê tu qebûl nekî, esker û polîs û mehkemeyê wê dewletê, beyreqa wê dewletê welhasil tu qebûl nekî, ew dewlet wê qencîkê li te bikî. Çiqa qenciyê te ji heval û derdora te re hebin jî, dewlet wa qenciyê te hesêb nake. Dewletê dinyayê hemî jiyanî. Te çiqa qencî ji derdora xwe re, ji hevalê xwe re, ji gundiyê xwe re, ji cîranê xwe re û ji însanan re te çiqa xizmet û qencî kiribin jî dewlet wa qenciyê te qebûl nake, hesêb nake, dibê wela tu li ber min rabûya, te qanûn û anayasa min te qebûl nekiriya, tu li ber esker û polîsê min tu rabûya, dewlet wî dikuje, wî ceza dike, wî dike hepsê de newlo. Haydê Rebbê alemê jî dibê êgo ayetê min qebûl nekiribê, kîtaba min qebûl nekiribê, bawer nekiribê go ew ê piştî mirinê ez ê wî carekê dî sax bikim yê werê huzûra min, ez ê wî mehkeme bikim vê qebûl nekiribê, ê dibê naxwe emelê wî ê di dinyayê de tiştine qenc kiribin jî ev hemû beredayî diçin hemû dişewitin. Çima? Emelê wa dişewitê ji ber ku ayetê me înkar kirina. Haydê xwe Teala dibêje fela nuqîmu lehum yewmel qiyameti weznen. Ji xwe roja qiyametê em ji wan re mîzanê jî nadênin. Yani ne hewce em kêl û mêzînê jî ji wan re dênin. Ji bo ku kafir in, ew ê hema rasta rast wê hene cehennemê. Zalike cezauhum cehennemu. Ev cezayê wan cehenneme ya. Bi sebeb çi? Bîma keferû, bi sebeb ku bûne kafir, wettexezû ayatî û rusulî huzuwen û ayetê min û pêxemberê min kirine tinazok û henekê xwe bi wa kirina. Hezê Xwe Teala dibê ku ayetê min Henekê xwe pê dikin. Resûl û pêxemberê ku mişiyandine henekê xwe pê kirina. Ê ku di zemanê Îsa pêxember de henekê xwe bi Îsa kiribûn, Xwe Teala dibê cihê wa cehenemê ya. Ê ku di zemanê Mûsa pêxember de henekê xwe bi Mûsa pêxember kiribûn, cihê wa cehenemê ya. Ê ku di zemanê Muhammed de aleyhî selatû weselam henekê xwe bi Muhammed kiribê yan jî bi pêxemberekî va pêxemberê beriya Muhammed hema bi kîjan pêxemberî jî henekê xwe pê kiribê, Avana ji bo ku kafir bûne û henekê xwe pê kine xwe tan bê cezayê wa cehenemê ya. Mana ku yek di dewletekê de bê û henekê xwe bi serok û mezinê wê û qanûn û anayasaya wa bike ew dewlet jî wî ceza nake. Belê Rebbê alemê jî dibê ti ebdê min î li ser erda min. Te henekê xwe ji bo ku te bi min û pêxemberê min bi ayetê min kiriya cezayê te cehenemê ye.